Ala mehê her wextê mûçe tên 65 defter dolar yanî 650 hezar dolar wala ji me re dişînin. Di girte vîdeoyekê de yek ji berpirsên parta desthilatdar dibêjît heyvane 65 defterên dolarî anku 650 hezar dolar bo min têne rewanekirin. Ev ê çendê jî karvedanên mezin dîv xwe dayînan. Çavdêrekê siyasî jî dibêjît hîç tiştek li Herêma Kurdistanê bi navê qeyrana darayî nîne û qeyran hatine çêkirin. Ji ber ku berpirs hene du carî û sê carî 65 defterên dolarî werdigirin. Û ji bilî pederdana dahatê giştî Herêma Kurdistanê hîç kêşeyeke aborî nîne. Ji noqteyekê were ew dahatê Kurdistanê bi giştî bi rêketina rewa tête mezaxtin û serfkirin. Û ev pare ji li cihê hindê bo gelê Kurd û bo avedankirina Kurdistanê bête xerckirin bo kesan û partiyê siyasî û kesayetiyê di nav wan partiya de û wan binemala tête xerckirinê. Ji ber vê çendê jî tiştekî asayî ye li dev desthilata Başûrê Kurdistanê kesek 100 defteran, 50 defteran pitir mehê de wergirîtin û bi hezareha kes jî hebin ji birsa de binalin û ew nanê berderê met'ema wê tavêjin jî bi dest nekevît. Ber ku em nizare ez xwe nabînim çi qeyran li Kurdistanê heyn çunku tiştekî westa bi ser Kurdistanê nehata qeyran vê te çêkirin belku ev qeyrane dirustkirî ne. Çalakvanek jî dibêjît bi wan 65 defterên dolarî 2600 derçûyên zanko peymangahê ne damezrandin. Û bine xudan dahatekî heyvane û gencên me jî qesta ji derveyê welatî nedikir. Gelek mal nûke ez pê agehim yê ji bir sedet nalin. Barke hindek mala nûke heqê seredana nûjdarî nîne û gelek metirsî jika ser jiyana wan heye. Wan 65 defterê heyvane bûyî berpirsî çû. Eger em dabeş bikin li ser van gencê di parêzgeha Duhokê de bawer ke kes naşte ji derve Herêma Kurdistanê. Gelek ji wan dê xêzanê pêk înin. Nêzîkê 1500 bo 1600 gencayan 1600 serok xêzan dê mifadar bin işimawê iş wî da hatî ew ê ik kesî birî. Û bi hezarehan berpirsên wesa li Herêma Kurdistanê tên ku belku 65 deftera pitir ê dahatê giştî em nabêjin dibin. Ez ê dibêjim wan ê dizin. Di vê de ji divê Parlemanê Herêma Kurdistanê şîna rûniştina demê xwe bi tiştekê tayî ve bibit yan ku ne tiştekê mifa ve bibit antoprînî xwarê ser arîşa genca kerem ke van kesên wesa teslîmê dadgehê bikin. Divê Demekî de ku millet birsiye û fermanber bê mûçene û genc bêkarin û hevwelatiyên Herêma Kurdistanê di nav qeyran û derdeseriya de dinalin, partên desthilatdar yariya bi dahatê giştî dikin û li dîv hez û berjewendiya xwe bi kar tînin. Derencam jî dahatê welatî bi heder diçêt. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peya, Duhok.